21 Şubatê roja zimanê dayîkê ya cîhanê sala 1999 ji aliyê UNESCOyê ve hat îlankirin. Armanca vê roja taybet parastina pirzimaniyê û teşvîqkirina bikaranîna zimanê dayîkê li seranserê cîhanê ye. Ev dîrok li Bangladeşê sala 1952 di wexta tevgera zimanê Bengalî de hatiye diyarkirin. Wê demê hikûmeta Pakistanê zimanê Urdû kir yekane zimanê fermî û Bengalî qedexe kir. Yekê Şibata 1952 ji bo ku Bengalî wekî zimanê fermî were nasîn protesto çêbûn û çar şagirtên zanîngehê jiyana xwe ji dest dan. Hev bûyer bu sembola têkoşîna mafê zimanî û ji aliyê UNESCOyê ve wekî roja zimanê dayîkê ya cîhanê hat pejirandin. Îro 21 Şibatê li seranserê cîhanê ji bo balkişandina serparastina pirzimaniyê û mîrasa çandî tê pîrozkirin. Ji destpêka avabûna Komara Tirkiyê heta îro polîtîkayên bişaftinê û xedexeyên li ser çand û zimanê Kurdî bênavber didomin. Bi polîtîkayên bişaftinê çand û zimanê gelê Kurd hatine înkarkirin. Li hemû qadên jiyanê hatine qedexekirin. Cezayên pereyan li axaftina Kurdî hatine birîn. Kesên ku bi Kurdî axivîne wekî mirovên nezan hatine dîtin. Polîtîkayên bişaftinê gihîştine asta ku Kurd ji zimanê xwe dûr bikevin û zarokên Kurd ji ber cil û bergên dê û bavên xwe fedî bikin. Ev pêlên bişaftinê zêdeyî 100 salî li ser çand û zimanê Kurdî dewam dikin. Ev polîtîkayên bişaftinê bûne sedema xwe bişaftinê. û ew pêlên xwe bişaftinê her roj di nava civakê de firehtir û mezintir bûne. Sala 1961 Enstitûya Lêkolîna Çanda Tirkî hat avakirin. Di wan pirtûk û kovaran da ku vê enstitûyê weşandin, înkar û tunebûna gelê Kurd û zimanê Kurdî di nava civakê de hat belavkirin. Di navbera salên 1907 û 1992 de ew partiyên siyasî hatin girtin ku hebûna gelê Kurd û zimanê Kurdî qebûl dikirin. Sala 1972 bi derxistina zagona nüfusê ya bi hejmara 1587 hat qedexekirin ku Kurd navê Kurdî li zarokên xwe bikin. Hevoka zimanê dewletê Tirkiye di zagona bingehîn ya 1908 de hat bicîhkirin û bi xala ji bilî Tirkî tu zimanê din nika